لە هەولێرە پایتەختە هەرێما کوردستانê êvara roja înê 14 meha şeşan 2019 semînarek derbarê çêkirina ferhengên Kurdî û analîzkirina ferhengên ku hene wekû lêkolînekê û nerîneka rexneyî li ser wan bi ser navê ferhengsazî di zimanê Kurdî de ji aliyê mamosta û nivîskar û zimannasê Kurd yê Rojavayê Kurdistanê Xalid Cemîl Mihemed ve hat pêşkêşkirin. Têde hejmarek ji nivîskar, rewşenbîr, siyasetmedarên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê û Herêma Kurdistanê beşdar bûn. Derbarê armanca semînarê Mihemed Wisa ji radyoya Rêbaz re daxuyanî. Semînara ferhengsazî di zimanê Kurdî de taybet ji bo lêkolînekê li ser vî warê çêkirina ferhengan û analîzkirina ferhengên ku hene wekû nerîneka rexneyî û lêkolînê li ser van ferhengên ku hene û çawa em ê bikaribin vî warê çêkirina ferhengan di zimanê Kurdî de pirtûkxaneya Kurdî de bi pêş bixînin û pirtûkxaneya Kurdî dewlemend bikin bi hinek ferhengên pêşketî û xurt û gihiştî. Êdî pêwîstiya me bi van semînaran heye ji bo ku ew kesên di van waran de kar bikin bizanibin ku çendîn şaştî di hindirê ferhengan de derbas dibin ka pêwîst e em çi gavan bavêjin gavên praktîkî di vî warî de ku em bikaribin zimanê xwe ferhenga xwe bi pêş bixînin ji ber ku dema til ferhenga Kurdî vedgere tu nerik û lawazbûneka mezin di hindirê ferhengê peyda dibe êdî em li çareseriyekê bigerin piştî naskirina van kêmasî û kemûkuriyan ku di hindirê vê ferhengê derbas bibin û ferhenga Kurdî bi giştî di lawazbûn û kevneşopiyekê de ye çawa ev ferheng pêrizgarkirin ji van nexweşiyên ku tê de derbas dibe. Ev armanca sereke ji vê semînarê. Di semînarê de hejmarek helbestvanên Kurd jî beşdar bûn û yek ji wan helbestvanê Kurd Musa Zaxuranî bû ku tevlî nexweşiya xwe beşdarî di semînarê dekir. Li gorî nerîna Zaxuranî semînarên wisa asbilind tanha nehatine pêşkêşkirin. Bi rastî tiştekî ez gelekî lê digeriyam me kêm didît di nav me Kurda de mesela rexneyî ev babeta îro keyfa min gelekî ez pê dilxweş bûm Xalid rexne kir got yanî divê em li ser gotara û ser berhema bisekinin bi rexneyî rexne bikin û bi awakî zanistî ne weka li gor dilê xwe yan jî em bêjin ev xebatawî heye yan ev mezin e yan ev kevn e ev hayo gereke em li babetê mêzênin û em ser babetê binivîsînin ev yek ev karim bêjim ev semînara yekem e ji vî alî got ez amade dibim tê de got bi heta astekê ne timametî bi rastî ne weke got ez dixwazim heta astekî weke gotî bi awakî rexneyî bê tirs li gotinê xwe de û bihweriyê xwe de dane xuyakirin li ser vê babeta. Doktor Celal Abdullah ku doktora dê zagona navdewletî de û nivîskar û romannivîs e dibêje ev semînar pir dewlemend bû. Piraniya beşdaran sûdek mezin jê wergirtiye. والله تشتكي قلك قرنق بو افروش افجارا يكمينا وبينم سر استا همو كردستاني بتشتكي ولو تشي دبي از قلك بفيش شيروفا كرناوي رازيما واز هيفي دارم بو ايجي يوروبيدا لكردستاني لهر شار برشا يعني كارنا ولو تشي ببن وكونفرانسنا ولو تشي ببن وايرو ام دبينن جو كردستان بويا تقريبا يك دولت از ویدارم به سروکاتیا کردستانی بو ایرو جیرو پیدا گوه بده واتشتانا و گوه بدن زمان ناسا و به هلبستوانا و رومان نوسا. بنرينا پرانیا بشدارن semînara zimannas û nivîskarê Kurd Xalid Cemîl Mihemed rexneyên wî li ser ferhengên Kurdî di cihê xwe de ne. Kêmasî di ferhengên Kurdî de hene. Pêwîst e karekî bêhtir û guhpêdan bi çêkirina ferhengan ji aliyê pispor û zimannasan ve werekirin. Dakûb awayekî zanistî pispor yekbûyî ku sû ciwan were girtin werekirin. Êdî şaşîdî di ferhengên Kurdî de nemînin.